Çar sal, pênc sal ji wextê Bakur Rojhilat Sûrî, ji wextê Reqê, miletî Reqê, cilê wana, dîwarê me, derî me tev hev reş bû yanî. Û em dinêrin di hundir vê tiştê de me her tişt reş kirin yanî. Ji bo ku jiyanê me reş bû yanî. Em vê derê pir seri li Reqê hatine jêkirin. Bi rengekî wehşiyeteke pir mezin tê de hebû. Çiqas xort û keçikê me ji fetrê DAIŞ'ê de hatine girtin û heta niha kes nizane li kê derê ne. Bi hezar nava wenda bûn. Teban li vê derê jî em dinêrin destê hane jêkirî bi xûn e, lingê hane jêkirî bi xûn e. Ew ew dema çi şaşetî çêdibûn cida ya serjêkirin bû yan dişewitandin ya eman dest jê dikirin ya eman nig jê dikirin. Vê derê jî êhane tewre girîng çawa jin bêkar dihiştin, bêxandin dihiştin, bêmaf dihiştin yanî jin girêdayî bû bi her hawî da yanî. Em jî li vir bûn, me cilê reş jî xwe kirin, me nîqab jî li xwe kir. Bi rengekî zilim pir tê de hebû yanî. Taban cilê hana cilê cilê hana li milet dikirin wextê ku wextê ku seri jê dikirin rengê xwe porteqalî bû em bên oranj yanî. Bi vê rengî seri dihatine jêkirin. Bi vê rengî dihatine darxistin sê roja pêş milet di bin royê de, di bin baranê de, di bin tavê de ji bo ku milet bibîne sê roj Yanî badê kuştinê di bin royê de dima sê roja yanî ev qanûnê xwe bûn ev yanî terîqeke pir wehşiyet milet diezibandin. Vê derê me digot Diwarên Neîm li Reqayê di rojekî tenê de 82 seri hatine jêkirin, bi vî rengî hatine darxistin, seri li vir bû û laş jî li erdê dawanîn, her seriyak laşê wî jî li erdê bû yanî. Me hez ker va mînake em çêkin yanî ji bo ku ji bîr nebe. Li vê derê jî me hez kir em ji vê tiştî jî çêkin bi hezar pirtûkan Di rojekê de hatine şewitandin pirtûkxanê tewre mezin di Reqê de bi 100,000 pirtûk tê de hebûn bi kurdî, bi erebî, bi hemû luxeta, bi hemû zimana hebûn şewitandin. Meselê wan ne feqet digotin nîqab û ebe û îslam, meselê wan dixwastin dîrokê çandekî bêdeng bikin yanî hezara seri jê dikirin dişewitandin bi vî rengî dixeniqandin dikirine avê difetisandin yanî pir rê wanayî kuştinê hebû yanî. Serê heqê jinê Êzîdî yên dibêjin emrê xwe se heta çelî bê heqê xwe 75,000 dînar e. Çiqas keçik çûçik dibe serê xwe radibe. Ew heqê xwe radibe. Yanî dibêj şeş salî heta neh salî heqê xwe dist hezar dînar e. Li vê derê çi cî dîrokî kevin heye gî dişkênandin. Bînê me digot yanî dîrokê bajarekî, dîrokê çandekî dixwastin nêlînin yanî. Heta vê derê em dinêrin remzî mesîhî ew jî dişkînin yanî camana çêkî pir. Va sûretê reqe ye wexta ku ne rêzgar bû milet vegiriya kê reqê gîwanî bû 90% werga bû yanî. Li vê derê me dixwast yani ne ew tiştê hane di wê fetrê lê me dixwast tim tiştê hane pê dikuştin kêr bû, şûr bû. Yani xûn bû ew fetra tev hev xûn bû yani. Me dixwast em bi vî rengî wîne bîrê milet yani. Ez jî li vê sarê du sala ez du sala mam. Jiyanê me tune bû, înternet tune bû, televîzyon tune bû. Yanî jiyaneke pir reş bû heqet yanî. Heta niha ku tê bîra min ez aciz dibim yanî. Te nekan bû serî xwe di teqê re derxista. Reş bi reş bi reş, gore reş, lepik reş, çil reş yanî gerek nê ji bîr kirin yanî. Projeyê me yî. Rêveberî xweser tiştekî pir baş bû. Jin pir pêş da ket. Yanî merî îna nake. Ez pir em serbilind dibin. Em ji wê fetrê derketin, ji wê demê derketin, em niha li vir in. Yanî jiyanê xwe dikin û bi îradeke pir mezin. Jinê me hevserok in, rêveber in, mamoste ne. Heft sal ne tiştek in. Ji bo ku tu ji tariyakî derkevî tu herî ronahiyakî. Di meha de ji wê jiyanê derketin ketine jiyanê nî. Ez dibêm îrade pir mezin bû.